Kolanên Bajarê Amedê bi dengê salep firoşan oldu de. Welatiyekî Amedê bi navê Aziz Gülsüm 35 sal e ve xwarina bi navê salep çê dike û difroşe welatiyan. Salep firoş her roj li mala xwe ji giyayê bi navê Orkîdeyê, ji şîrê, ji şekir û ji avê salepê çê dike û debara xwe pê dike. Welatiyê Kurd li ser seyara xwe bi destî, kolan bi kolan bi peyatî digere û salep difroşe. Salep firoş dibêje qeyrana aboriya Tirkiyeyê li ser jiyana wan bi neyînî bandor kiriye. Ji bo ku zarokên xwe xwedî bike, heta êvarê mecbûr e salep bifroşe. Salepê ez bû 30 sal 35 sal çê dikim. Li bajêr digerînim. Mesela serê speyî ber Ulu Camî wan esnafa. Vî salepa min ji orkîde çiçekî çê dibe. Em şîr û şekir û orkîde çiçekî em nav hev dixin, qaynatmış dikin. Em vî awî em ji xwe difroşin. Bê geçima xwe ya ro bi ro em îdara xwe dikin. Ekonomiya Türkiye hinkî zor, yani şartê ekonomiye hinkî zor biye. Em jî bi vî awî ji xwe pê nanê xwe derdixin. Zarokê xwe, îdara xwe pê dikin. Kiryaxaneyê xwe didin. Buyurun kaynıyor da salep, sıcak salep. Welatiya Amedê amaje pê dike ku hin ve xwarin hene bes di demsala xwe de tenê vexwarin. Ji wan yek jî vexwarina salep e. Salep bi taybet di demsala zivistanê de tê vexwarin. Lewra ji bo sermayê pir baş e. Ji bo tendurustiya mirovan jî wekî şîfa ye. Çar zarokê me hene, du heb mekteb dixwînin, du heb jî keçikin li malin. Ji bo sermê, ji bo sermayê, yani ne serma be ev nayê firotanê. Havîn bive mesela tiştê cemidî tê firotanê. Jeviya em sade ji bo zivistanê yani. Evet. Şifa ye, orkîde çiçekî şifa ye. Buyurun salep, buyurun sıcak. Germaya dila ve xwarina salep li bajarê Amedê meriv dikare di demsala zivistanê de li her kolanekê de bibîne. Firotvanên salebê jî dibêjin ku giyayên kulîlka orkîde bi taybet li xaka çiyayên Kurdistanê tê çandin. Bi taybet jî li çiyayên bajarê Zaxoyê hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.